Qutabiyên qonaxa 12 amadeyî ji pola xwendinê bi dûmahî hatin. Lê li parêzgeha Dihokê qesta xolên taybet dikin. La sala ku nexweş bû ji ber wez'a DAIŞ'ê qutabî net mertah bûn ji ber hindê nûke bi me xwe lê divekirin kurbendê gelek baş e da pilêt xwe bilind kin. Ku ev sala gelek direng medrese qutabxane hatine vekirin ku aware medresê di me ve bûn û tu zanî 12 jî saleka me sêrî ye em têne van xola gelek made me xilas nekirîne û em çîne dersê xisûsî de gelek ca piştî vî wextî jî me dersê xisûsî heyîn bes da muhîm da madê xwe xilas ke. 195 ber. Sehkê bav qelemê xwe dane û hizra xwe dane li gel birakê xwe. Sala xwendinê 2014-2015 cudahî hebû digel salên borî. Rîdanên hatina DAIŞ bandorî li ser rewşa derûnî ya qutabiyan hebû. Ecelet mewzûê de babeta xwe da kirin. Ji ber hindê yanî telebe tûşî şaşiyekê bûn. Ber hindê ev wan taybet têne gotin. Û hêjta bizivîne tiştekê dî çunku her malekê jî ev wez'ê em tê de ev barodoxê em tê de her êkî ji me pêşmergekê hey, telebeyê pêşmergeyê hey li cebheyê, babeke, birayeke, pismameke. Ji ber vî tiştî telebe yanî hizra wî li xwe dersê de nebû. Li hind qutabxanên parêzgeha Dihokê destpêkirina xwendinê gîro bû. Lewma saleka nalebar bû. Û zerareke mezin bi taybet bi qutabxana keft û xelkekî me mehrûm bûn ji xwendinê heta fetreka dirêj. Lewra ev sale wez ney tebîî ye. Qutabiyê me fetreka dirêj yê mehrûm bûn ji xwendinê, ihtimale lez der xwendina wî hatiye kirin, ihtimale cihê wî wekî salan î xweş û rêk û pêk nebûye. Lewra ev sala bi tekîd jimara qutabiyê ku qesta xwe la dikin û qesta wan ê taybet dikin dê zêdetir bin. Li parêzgeha Dihokê ji bilî wanên taybet, hind sazî xolên taybet vedikin. Qutabî jî pêkolê dikin, qerebûya wî demî bikin ku destpêkirina xwendinê tê de gîro bûy. Hatina çekdarên DAIŞ bo deverên sinûrî yên Başûrê Kurdistanê hind astengî gelek biyavên jiyanê de peyda kirin. Lê teq û çînên Kurdistanî pêkhûlê dikin jiyanê.